Li Reqayê firokeyên rejîmê komkujiyek li hejmarek taxên bajêr pêk anî û li gorî jêderan got firokeyên rejîmê bajêr bi 10 êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate diyarkirin ku 120 sivîl hatin kuştin û bêtirî 100 kesî birîndar ketin û gelek ziyanên madî gihandin bajêr. Li gundewarê Şamê artêşa azad pênc xalên leşkerî yên rejîmê li navçeya Qelemon kontrol kirin. Piştî şerekî giran bi hêzên rejîmê û mîlîşeyên Hizbullah re û hate zanîn ku şeş ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund li bajarokên Zibdîn, Bella û Hetîtetil Cerş berdewam e û artêşa azad bersiva derbasbûna hêzên rejîmê li wir da û tangek rejîmê têkişkandin. Hevdem li Şamê artêşa azad da diyarkirin ku wan di kobreyên rejîmê li cebha Menaşîr teqandin. Li Dêra Zor pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxa Hiwêcat Segir qewimîn. Her wiha hêzên rejîmê taxa Raşidiyê bi moşekan topbaran kirin. Ji aliyekî dive hin jêderan dane diyarkirin ku rêxistina Daişê rê dane welatiyên gundê Xeranîc ku vegerin malên xwe. Li gundewarê Helebê artêşa azad bersiva hewldana hêzên rejîmê li gundê Mecbel da û 10 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Piştî pevçûnên tund di navbera her du aliyan de. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li derdora zindana navendî û bajarokên Henderat û Sîfa derketin holê. Hevdem artêşa azad bargehên rejîmê li gundên Nibil û Zahra bi bombeyan armanc kirin. Di heman demê de hêzên rejîmê taxa Enneyre bi moşekeke zemîn zemîn topbaran kirin û di encamê de hejmarek kes bûn qurbanî.